Dve vaktaki nahiye kebiye, nahiye beri müdüre yönetmiştir. Başı keda desteği karakola, başı bu şaredar. İşte ev nahiye baran nabara lüve nahiye, derdore nahiye, ardevan, embejin o jot cebare van nabe, o nane van heşi nabe, gihay van heşi nabe, jijini ra zor zahmetek. Cemaata ve nahiye cami kemana mezun heyel ve camiye, peşte nimeja cum'e bi cemaati de çene daay barani. Çene daay barani, o baran nabare her hafta için. Daha cara davine baran nabare histokhar fakir, o melay xo alimi xo fakir fuqaray xo ba tev dikevneri tene nahiye edisa. Roja ki ped Hasan zaten katiye uyvalati. Em bejin veke halifekiye, veke merveki, em bejin ulama ki mezene. Ev melay ve camiye ve deveri tev dışına cem ve mervi debe valati me baran nabare em perişanın, zahira me çe nave, hasıla me çe nave, em perişanın, o jiyan nave, em dixazin tilvê derî daayê me çima qebûl nabe gere tu ji me re çarek ser bikî. Divê daayê me çima nabe gere çareserî çi. Divê bidne peymin nava wê nahiyê ham malek du du su sê çar pênc neyse derîkî dixin xanîkî hilşiyayê em bên serî wî xerab biye o diyarî wî xanîkî kewin nare. Derî dixin tabi ew merva lê dixe jineke pêçayî derdikeve divê selam êdî. Selamu aleyküm aleyna aleyküm selam zatê Xwedê. Divê xwişka min tu kêne vî xanî da divê ezim tu êtîmê min in. Her du jî qîzin. Divê gazîkê gazî wan dike divê ya mezin ra dibêje law çi ihtiyaca we heye. Divê wela xaniyê me xerabiye o kiremîtê me şikestin xaniyê me dilop dike ser me datî. Stara mecdesê xaniya çêna ew xanî xerabûna xanî stara me çêna. Ya piçûk ra dibêje divê wela solê me tinin baran bibare em ki derkevne derve nigê mişil dibin. Duzvirin dojine wê cemaatê divê kiremîtê wan o em bêjin darê wan heciyê riziyayê degiş bikin. Dide çêkirin. Solekî qîzgera dide kirîn. Divê we çi ji Xwedayê Teala dixwest. O wextê dua dikir we çi dixwest. Divê wele me digo ya Rabî tu baranê nedî. Bira baran nebare. Em perîşan nebin. O xaniyê me dilop neke. Nivînê me binê me em bêjin o nivînê me şil nebin. Raxistina me şil nebe. Stara me xera nebe. Me ew ji Rebê alemê dixwest me digo bira baran nebar. Ew zaten dizvire wê cemaatê ra dibêje divê heta ki hûn xetayê xwe dûz nekin. Hûn diayê van însana ke hebin baran ser we da dibare. Evana dua dikin divê bira nebare. Êtîmin. Gere hûn ihtiyacê vana bûnin. Gere hûn xarina wan xwekirina wan temîn bikin. Wê çaxê diayê wê qebûl bin. Hûn ki derdorê xwe nenyêrin. Hûn miskînê xwe feqîrê xwe bêkesê xwe nebînin diayê we qebûl nabe. Selam rêz hürmet ji Şakirê Kopê niha ez ê were
دنگ طاهر قراغلی آپ طاهر إذا كان من شاملك خلقا بسنا بنا مسترى فلاحا فأخذنا الله أذبه خذنا السلام عليكم من شاملك خلقا بسنا بنا مسترى فلاحا هذا رب خلق بسنا خبر تلقى لنا مطالق أدري عشاء لا أجمل بلا وأدرى يوم الجنيه بدانا مقوط أنا براك كنجرتي مركز هذا ذكر خناو إذا تناسي عليه إذا بلك رب عالم امرأة محمة محمد ما سلم بقرية درخه لا أخذ عن شيخ الشرمالك وامشي فرضانا عن شأنه سيبقى فريق حاضر كيما مع المرسلين إذن الله لحكمة قرب الجمل قيدك وارتعد نعمتك من يجعل تبعت صوبه كما إبايا إذا لا نسلا إذا درد ذي شكار عمل الدنيا الفارة خنبان اعمل عشرين اسكالك اعملنا يا ربي فضل مستبعد ولك ينصر برتك ضيع دمعني بيدلين قراءتنا